Min agirekî peketiye û di vemirandina sobeyê de sirreke geş heye ku agirê dawiyê di giyanê min de dizane. Xwedayê ku ez kirim êzing, wê lêborîna min bike ji bo şewata min vaqê berçavî dijminê min e û tola min a kevn pê re heye û xeyal hevalê herî delal û hogirê heriyê dilseve. Vê şevê ez viranîna sobeyeke zindî dikim, sobeyeke ku ez germahiya wê bûm û ez êzingê peketiyê di kureyên wê de bûm û kurafa çayê ya ku li ser wê dinaliya û gotûbêjên ku li dora wê diçûn. Ez niha hewl didim bi hinek xeyalê bîranîna wê zindî bikim bi tiştê ku di hişê min de ji xeyalê maye. Ez wê ji nû ve hil dikim tevî ku ew vemiriye, lê germahiya wê hîn ji giyanê min dişewitîne û ez di kûra agirê wê de dibînim hemû kesên ku di deryayan de mirîne û di nav telên strîdar û girtîgehan de ew di nav xuregiriya xwe deriya vegera malê ye û ew hesreta ku hênik nabe ez tiştek ku ji xeyalê maye hil dikim û xwe ji vaxiyê berçavî dijminê xwe yê kevn diparêzim û bi xwe re hemû kesên ku firsend nedîtine xwe ji sermayê veşêrin vedişêrin. Ez hewl didim ku vaqî berçavî dijminê xwe yê kevn bikujim bi tiştek ku ji xeyalê maye. Ez hewl didim ku bîranîna me zindî bikim di hemêzeke xeyalî de. Bêyî êzing tenê bi parsûyên ku bi tenê serê xwe dişewitin û di dawiya pêtê de ez te digihîjim ku sobe ne sobe bû, lê belê ew jinek bû. Ez bûm ê ku navê wê kir sobe ji ber ku ew ji navan hez nake û evîndara hemêzekê ye ku bêyî êzing dadikeve. Bêyî bakê berçavî tenê bi parsûyên ku bi tenê serê xwe dişewitin me neçarî vemirandinê nekin. Dilê min agirekî pêketiye û di vemirandina sobeyê de sirreke geş heye ku agirê dawiyê di giyanê min de dizane. Xwedayê ku ez kirim êzing, wê lêborîna min bike ji bo şewata dilê min.